Mehmet Göktaş doğru haber. Reis-i Yahudiyen Qureyza'ya daxivin. Ey cemaata Yahudiyan, ez sê teklîfan pêşkêşî we dikim. A yekem, hûn bibin misliman. Ez teklîfê dikim ku hûn teslîmê Muhammedê ku niha em dorpêş kiriye bibin. Ev kesê ku diaxive û qiseyan dike, Reîsê Yahudiyên Qureyzayê Kab bin Esedê. Peyman û lehevkirina Hezretê Muhammed aleyhisselam xira kiriye û di herba hindekê de bi müşrîkên Qureyşê re bûnin yek. Hewil danin ku ji paş ve li mislimanan bidin. Ev dorpêşkirina li ser mislimanan mehekê dewam kir û bi ser neketin. Dev ji dorpêşkirinê berdane. Paşê mislimanan kelha Qureyzayan dorpêşkirin. Aniha jî Reîsê Yahudiyên Qureyzayî yê bîçare diaxive. Ey civat û cemaata Yahudiyan, ez sê teklîfan pêşkêşî we dikim. Teklîfa min a yekem, em li pey vî mirovî însanî biçin, tabiعê wî bibin. We dît ku ew Resûlê Xwedê ye û taybetmendî û xusûsiyetên wî di kitêba we de hatine nivîsandin. Ger hûn li pey wî biçin, mal, can û malbata we di sağ û selametê de ye. Hûn jî bibin heval û eshabê wî. Ji ber ku ew Ereb e û ne ji Benî İsraîl e, hûn bi wî bawer nakin. Helbette ne ev tiştan ji Benî Qureyzayan re nehatiye gotin. Amr bin Suda û ji kurên Saye jî du kes xeberdan didin. Ey kurên Qureyzayan, bi bîra xwe bînin. Malbatak me ya bi navê İbnî Heyyiban hebû û ji Şamê hatibû. Ji bo barîna baranê me her tim wî derdixist duaya baranê. Heya ku ew derneketa duaya baranê, baran nedibariya. Hêj ji cihê duayê da nediket xwarê, baran dibariya. Wexta me jî dixwest derkeve duaya baranê, ji me re wiha digot. Berê zekatên xwe bînin, me jî dianîn. Paşê derdiket duaya baranê. İbnî Heyyiban di sekeratê de gazî û bang li me kir û got: Ey civat û cemaata Yahudiyan, bi bîra xwe bînin. Di nav me de kesekê ji Şamê hatibû hebû, navê wî İbnî Hîraş bû. Di wexta sekeratê de wiha gotibû: Ma hûn dizanin çima ez ji cihekî mîna Şamê ya kutê de av zêde ye û her cûre nebat lê zêde şîn dibin derketim û hatim van erdên ziwa ku tenê xurme û cehlê hene. Pêxemberê dawîn ji vê beldeyê ji Mekkeyê derket û wê hicretî vê derê Medîneyê bike. Ger umrê min qîm bike, ez ê tabiعê wî bibim. Ez şîretê li we dikim ku tabiعê wî bibin. نخواه اوی به وی صلاحیت و حکمرانیه ور سر ظلامن که گه ندن وی و خیانت لی بکن و پیرک و زاروکن وان سیر بگره. لگور روایتان 25 جوانین که اف شیرتان گهداری کرن جکل هین یهودیان دا کتن خواره و تفلی مسلمانان بون. پاشه چی بو ویجی ده کتابین تاریخ ده مینا محمد عاصم ککسال بخوینن.